Navê me Almaz e. Almaz Heso Heso ye. Niha em ser seda Tişrînê deng dikin. Li nêzîkî li dim habû tedî yanî dijmin teng û topê xwe radike ser seda Tişrînê. Li miletê me yê sivîl dixe. Lê em û demê sed herê dinya li ser binî hev dikeve. Em û vê sedo jî milet darê sed mislen seda Tişrînê ov ova me kurda ye, ox oxa me kurda ye. Dibê seda Tişrînê meselen hevalê me ye pekê hîmaye dikin. Ma niha vê dijmina çi ji vê miletî dixwaze, vî miletî sivîl em bên darê ne sîlehek bi dest da ne tiştek bi dest da lê em a darê vê avê diparêzê, vê bendavê diparêzê û em li kêlekê hevalê xwe jî diskinin, em hevalê xwe jî diparêzin. Em dîsa dibê niha di hundir bendavê Tişrînê de demê teyarê xwe radike, teyarê xwe miseyê radike li miletê sivîl dixîne, ne dibê kal, ne dibê pîr, ne dibê zorî ne yanî lê dixîne. Lê em û vê dinya alem giştî dibîne ma dinya gî kerr e lal e na ne kerr e lê em û tê tenga miletê kurd re dinya hemî kerr jî dibe kûr jî dibe kanin yanî di rojekê de va dijminî bisekinînin ka tu li ku derê dixê tu lê kê dixînî ma însanekî derê hevî derê li ber bendavê bendava xwe hîmaye dikê sîlehek bi dest yekî de heye tine lê giştî miletê sivîl e û em jî dibên me sozek dayî heta dawiyê em ê li kêlek YPK xwe biskinin, em ê bendava xwe biparêzin, em ê avê xwe biparêzin û em ê axa xwe jî biparêzin. Niha li ser bendavê em li ser vê êrişê em piştê wek divê hevalê xwe dikin, em bendava xwe diskînî, em li ber bendavê meselen bila tişt çênebe, bila heval şehîd nekin, bila milet şehîd nekeve. Yanî em tim tînin meseleyê rindiyê ji milet giştî re. Em ne însanên eskerî ne, em însanên medenî ne. Nêvî min Necma Brahîm e. Em ji bajarê Kobanê ne. Yanî çû teqrîben du meh bûn, zêdetir du mehan li bendavê yanî êriş heye, dawî heye. Her yanî ro ro êriş li ser bendavê dibin, şervanê me li wir in, hevalê me li wir in, li ber xwe didin. Em jî li vê derê darin li bendavê piştgiriya wan dikin. Em yanî hemî miletê vir em darin li wê derê bendavê piştgiriya hevalê xwe dikin. Êriş jî dibe û derb jî tên derbê teyarê ne derbek ne di ji Sirînê derdikevin li derba li Metxê heya em digine bendavê. Şehîd jî çêdibin, birîndar jî çêdibin. Çend hevala me şehîd bûn û birîndar jî çiqas hebûn. Dîsa jî em ber xwe didin. Em nasekirin dîsa jî ber xwe didin, xwe digihîne bendavê jî li wê derê piştgirî zarokê xwe dikin. Piştgirî hevalê xwe dikin, piştgirî şervanê xwe dikin. Yanî va tişta îro ji me tê xwestin em li pişt zarokê xwe bisekirin. Ew li wê derê jî zarokê me ne, kezaba me ne. Em vê derê mecbûr in her piştgiriya wan bikin. Ew ne li me xêjî, ne teyarê xwe li ser me bisekînê û ne DAIŞ'ê xwe hûnê yamacî me hûnê hûnê li ser me êriş bikê. Em li vê derê nasekinin. Bira nefikire li vê derê dayîkan, xwişkan, bav û bira yanî li vê derê bişkeynê bêkes nerê piştgirî hevalê xwe li wê derê bike, piştgirî şervanê xwe bike em ê bikine. Heya Heya ku hêl di me de heye, qewet di me de heye, el vê derê em her piştgirî şervanê xwe bikin em nasekirin. DAIŞ, DAIŞ'ê xwe çêkir, bîna DAIŞ'ê berê ye. DAIŞ çito bera da bajarê Kobanê, nefsî wî DAIŞ'î dîsa çêkiriye, dîsa kom dike û dişînê bendavê, dişînê Qereqozîq, bira û nefikirê. No bendavê bin destê xwe xînê, Qereqozîq bin destê xwe xînê, bira pî xewna nebînê. Bira pî xewna nebînê. Em ji pişt zarê xwe bera nadin. Pişt şervanê xwe berra nadin. Em pişt ne ji bendavê berra din ne pişt ji cisrî qereqozîq berra din. Bira nefikirê. Em ê her rû her rû berî xwe bendavê de û em ji wî natirsin û çi jî dikê bira bike. Çi jî dest derdikeve bira bike em jî natirsin. Ne teyarê xwe rake ser me. Teyarê êrişê radike, teyara radike ser ezmên, top û topa dibarînê. Bira nefikirê. Em ji wê derê jê natirsin û em ê piştgirî şervanê xwe û zarokê xwe bikin û em jê natirsin.